Çax û demê we xweş be şopînerê Dirbêsiyê FM. Hêvîdar in ku hûn baş bin û rehet bin. Rojekî buharî ye pir xweş e. Rastî tavê buharê jî yana em nizan belkî niha tavek wê baranekê li me bibarênê belkî tune bê. Lê ewr hinekî tarî dibin. Ji xwe îro em li gundê Selam in. Em ê xeleka xwe li vir pêşkêş bikin. Dîroka gundê Selam bi we bidin naskirin, kevinbûna vî gundî, avakirina wî û eşîreyê lê heye. Ji xwe gundê Selam dûrî navçeya Dirbêsiyê derdora 22 kîlometra ye. Em ê agahiyên berfireh ji xelkê gund bigirin û nas bikin, bi we re parve kin. Bi me re bin. Merhaba ji te re. Ser çava ala sale. Tu çawa ye? Sağ be elhamdülillah. Sihet çawa ye? Baş elhamdülillah hûn sağ bin baş in. Sağ be. Apo em dixwazin navê te dest pê kê nas bikin û emrê te. Navê min Salim Ferhanê Hecî Îbrahîm Selam. Ser çava û emrê te çi qas e apo? Emrê min 40 sal e. Maşallah emr dirêj bê. Belê Xwedê sihetê bi te dê. Apo tu ji berê de tu li vî gundî ne wilo ye li gundê Selam. Em lê çêbûne. Di vir de ez dixwazim gundê Selam agahiya ji te nas bikim li ser wî, avakirina vî gundî, topraxa wî, gundê derdora we, çîroka vî gundî bi giştî. Xwedê ev gund kalkê me ava kiriye teqrîben ev 90 sal bû. Kî kalkê we? Kalkê me navî Hecî Birîmê Hecî Mensûr. Ha. Ev 90 sal ava kir. Ha dor 90 salî ye. Ji ku hat, çawa ava kir, kî pê re hat, dest pê kir? Bi Xwedê mervî wî pê re bûn. Mervî wî pê re bûn. Ebasê Hisên li vir li gund bû, Hesenê Bîstan û Beşîrê Şox û Mala Ebdilkerîm evana li gund bûne. Evana malê destpêkê bi kalkê ter hatin. A pê re bûne. Çi eşîr in bi giştî? Em eşîra Omeran e. Omera û yê gund kamil. A kamil kamil giş Omeran e. Çi eşîrê dî li vir tune ne? Na. Giş Omeran e. Em nav hev diayîşîn. Hak berê jê tiştî hebû elmûm yani em 90 sal em cem hev in. Em giş tê hesê vî şikê vî rengê. Te got hûn tenê Omeran e. Çend mal hene li vî gundî? Walla ana dor teqrîben 27 malayî. 27 mal. Û hemî lê ne yan hinek jê bar kirine çûne? Xwedê hinek te dî hinek lê ne îxtiyar hinek çûne ji kar mar ji xwe re çûne ji Kurdistanê hinek çûne. Yani belabûn heye. Belabûn e. Bes Xanî hene û ê îxtiyar tê de ne. Apo ev gundê we meselen kalkê we çawa ava kir, çawa hat nê ji ku derê hat nê daketin hatin vir? Bi Xwedê berê gundekî me din jî heyî Çetelê. Ji wê dera hatine vir. Ûca ka berê bê ka li Tirkiyê bûn, li Iraqê bûn, li kî de bûn em nizanin. Ji wer behsê nekirine meselen? Bi Xwedê behs dikirin digot meselen wadê gem Berrî heba, mûsim heba li vir bûn. Tune ba diçûn Iraqê. Diçûn Bakur, Kurdistana Bakur. Elmûm hesebê berê pez bû û îşet bû ji xulê pez bû. Ge meselen li vir ge mûsim tune baya, berrî tune baya diçûn şimala Iraqê. Şimala Iraqê dihatin vir awa. Ana wa mervê me gelek şimala Iraqê hene ana. Gundê me li wê dera hene. Û li Bakurê Kurdistanê jî mervê we hene? Mervê me li wir jî hene. Yani têkiliya we û wan hîn hey ê berê. Yani ez qesda min û mervê we ê ji berê de ji kevnî ne ê ku ji vir çûne. Erê erê ji kevnî de li wir hene. Û çûn û hatin hebû. Çûn heyan ha çûn û hatin bi derga ke ev şer çê bûye hatî girtin. Lê berê hebû. Û heyan ha telefon di ortê me de ne û em dipeyvin pev re. Apo debara vî gundî li ser çi ye? Bi Xwedê ser ziraetê. Ziraetê û mezif jî ana mezif jî hene ji xwe re ser vê. Ziraeta veya avî ye yan bejî ye? Bi Xwedê hinek bejî ye û hinek edî ye. Û çi diçînin bêhtirî xwe li vir? Xwedê genim e, ceh e, kemûn e, kusbera ye ev in. Ha. Zehmetiyê jiyanê li vir hene? Bi Xwedê. Çawa tune ye? Ma welatek ku herb tê de ye. Ma çawa tune ye? Yani ew jî para xwe ji zehmetiya. Erê wê. Navê vî gundî ji wer negotine bavê we kalkê we ji ku derê hatiye? Ê Xwedê digo ma na selam yanî navê aştiyê lê kirin. Kî nav lê kir destpêkê? Kalkê me lê kir. Kalkê. Yani destpêka hat vî erdî meselen erdek xalî bû, kes lê hebû, tune bû. Erd got, şê got xalî bû, got xezal lê hebûn, tu çi bixwaz lê hebû, got bor bû, uja tu dî ev cot rakirin û bîr kolan û av derket û û ava kirin got. Te behsa cot kir, berê cot çawa bû, bi çi cot kirin? Weka wê tu dî ev hes bû. û alet aletî wî hebû weka wê şifrakî bû ew ge çî dikirin û dixistin çîkê digenin bi desta davêtin erd û li gor wî wî cotî dajotin erd. Ê te te bi xwe te cot kirî yan tu negihaştî ser? Na wallah ez negihaştê me bes wadê ge hîn alet hebûn bes traktor wan derketibû ê kevn hebûn alet e. Ana ev gundê Selam ne gelekî kevne yanî li gorî te da xuya kirin 90 salî ye teqrîben ava bûye. Topraxa wî çiqas ye? Tev gund mesela erda zîrayê. 3300 dolim. 3300. Û hew tenê hûn eşîra Umara tenê ne li vir yanî te eşîrê dî cem Pirin li Qulan heye li Qezdam li vir li gundê we te eşîrê dî peyda nabin. Na na. Û hûn malek in yan mal ne cudatir ji mala we ji mala Hec Mansûr hene? Giş em wek hayê mervê hev ne, em bi giş bevdûv girêdayî ne. Yanî hûn hemî ji darekê ne? Erê. Belê. Û îşeta wan ana meselen danûstendina we hîn wek berê ye, çûn û hatinê we, serdanê we ji hev dûr e, di waciba de? Wextê meselen azayek çêdibû ku azaya me re gişayî. Meselen her tişt em bi hev dûr girêdayî ne. Belê. Xwedê we ji hev dûr e bihêlê. Sax be. Saeta te xweş be apo. Salen ser çava. Merhaba Şteriyadê. Ehle û sehle ser çava. Çawa ye? Wey tu sax bi Rabbî. Ya. Rewş çawa ye tu baş? Elhamdülillah bera hûn baş bin em baş in. Wey tu sax be. Ya dê em dikarin navê te nas bikin. Navê min Nûra ye, Nûra Mecidê Mihemed Salih. Emrê te çiqas e ya? Emrê min ez mewalidê 55 am. Maşallah emir dirêj bê. Tu ji ku derê yê? Xwedê ez mala bavê min li Tildîkê ne werê. Bes aniha min li gundê Selam e. Çend salê te hatî vî gundî ya dê? Zêdeyî 40 salî teqrîben ez bêm qey ez hatim evê. Maşallah emrekî dirêj. Çend zarokê te hene? Elhamdülillah şeş keçik û sê lawik bûn. Keç wan ji ter bihêlê. Keçikek min çû rehmetê, pêncana hene, sisê mitezewicin û di do hîna dixwînin. Yek jê mamostey a di jî di elamê de ye. Xwedê wan ji ter bihêlê. Ya dê di vir de ez ê pirsekî ji te bikim. Ji min behsa xwe bike destpêkê wextê te hat vî gundî te çi dikir te çi nedikir. Meselen ji sala ewilî te hat vir ev gund çawa bû çi tê dihat guhertin? Ewil ez hatim vîn gundî ne werê heyat ne wek heyata anha bû. Heyat piçkî zehmet bû. Zarok û mal tê bê karê çolê vê malê nedişim herim karê çolê. Karê çolê tune bû li cem me. Meselen herim pem vê dawiyê pembo derkim meselen herim pûş û herin kayê bi hev din û heya bîr neahêlê bû. Bîra gund başqe bû a me başqe bû. Te dî mitor derketin xelkê mitor tanî dînê mobera bîra didan av ser kehrebê derdiket. Yani tê bê ew teaba pir me li vê malê dî ne a. Wek me li mala bavê xwedî em keçik bûn ez ne mezin bûm ez hatim vê de teqrîba 22 sala wan bê qey li wê texmînê ez hatim vî gundî. Le bes tê bê teaba li vir me tu teab nedî îca tu bê nebê heyata berê û anha ne wek hevdû bû. Heyata berê piçkî ne wek anha piçkî fedî hebû piçkî ew hebû piçkî îhtîram hebû. Bes ana her tişt bûye. Her tişt guheriye. Hatî guhertin. Ya dê ê te te xwendî gelo? Wextê eyamê medrese nuh xelkê dest pê dikir li gunda. Rehmetiyê bavê min rehma Xwedê lê bê medrese ji bo te dî pê ededê tulaba tekmîl bibe. Min û xwe misecilan medresê di xwe me camê nehişt her medresê ji bo kar. Ne ji bo tu tiştekî û ê me Xwedê hezê min bû ez mam di medresê de heya sefê şeşa min xwend berê te dî digotin keçik û çilo herin xwendinê ê min bi xwe sala sefê şeşa te dî fehs ne li gunda bû. Te dî anha fehsê gundan lo ne te dî îdadî û îbtîdaî. Wê çaxê me çû li Dirbêsiyê fehs qediman. Tiştê birê min nehişt ez bixwînim digot eybê çar medresê fehsa li. Ê çima meselen zihniyeta berê wilo digot keçik çênab derkev çênab bixwînê? Qey qey bi her wextek û adatek. Ma berê seyarak bihata devê derî û te bineriyaya û bigota ava seyarak devê derî sekinî gelekê eyb bû. Anha seyaretê sekinî kî her kî were yanî ji keçikê anha bûye adî tevî vî miletî bûne wek adî. Te behsê kir te got wextê hat vî gundî karê pir tune bû. Mesela em bêjin tenûr, nanê sêlê te ev karana dikirin. Belê. Belê tenûr jê tiştê desta na em zanîbû tentene çêkira bes min çê nedikir bes hevîr hebû nan hebû nanê sêlê hebû ê tenûrê hebû meselen ên bi xwe şîrê min tune bû ji bo zaroka ewil şîrê emel bû me çêlek xwedî kirin ji bo zarokê xwe ez pê xwedî bikim bes karê wekî tê bê ê te'de û herim çolê wek vî alemê bite'ebe ew kar min nekirî. Yanî vê malê nehişt em vî karê te'de bikin. Di vê malê de karê wilo pir tune. Karê wilo pir tune bû. Ev jî şensek e ne wilo ye? Serê wey hezê me xurt bû. Xaltîkê wilo ji min hinekî behsa xwe piştî te hat vî gundî te çi dikir te çi nedikir jiyana te li vî gundî çawa derbas bû? Jiyana min gelekî xweş bû. Lê ino jiyan çilo wextê zilam jinêr ne baş be ciyana wan nexweş ne werê. Ê zilamê vê malê gelekî jina diqedirînin. Heya anha ji wê çaxê de heya anha gelekî wan diqedirînin yanî. Ya dê pirsek di balam de ez ê ji te bikim. Wextê em dihatin vî gundî hinekî ji me got wext 40 esrî ye. 40 esrî çi ye? Biharê. Wextê biharê tu nizan kîjan wextê tav derdikeve tu nizan kengî dibe baran. Ev jêr dibê çel esrî van wek ana va tav li ser me yê de belkî Xwedê xêra xwe bide alem. İnşallah. Belkî wecihê me li ser we xêr e. İnşallah wecihê we tim û tim xêr e û xêr hatine hûn ser çavan hatine bi we û qenata we û bi radya Dirbêsiyê. Wey tu sax bî Adem. Kêfxweş bûn me te nas kir û em tim bûn mêvanê te. Ehla û sehla ser çavan. İnşallah tim û tim hûn ê bi mêvanê min bin û ez we teşerif dibim. Şopînerê Dirbêsiyê FM niha jî em derbasî malekê dinê bûn li nav gundê Selam. Ji bo ku em xwediyê vê malê jî nas bikin hinek pirsê xwe ji wan jî bikin. Merheba ji te re. Ahla û sehla ser. Çawa ye? Sax be Xwedê wî birayê we bihêlê Xwedê we. Ev mal jêr dibêjin mala kî? Ev ya mala Ebû Mesûd jêr dibê Evdilezîz Îbrahîmê Hec Mensûr. Ser çava û xaltîkê navê te çi ye? Pê min e navê min Rif'a ye. Rif'a çi? Rif'a Hec Reşadê Hec Mensûr. Ser çava. Yani tu li cem layê apê xwe. Eh. Xaltîka Rif'a emrê te çiqas e ya? Emrê min teqrîben bûye heftê heftê û tiştek jî çêbûye. Maşallah emir dirêj bê. Xwedê sihetê bi te dê. Ev çend sal e tê hatî gundê Selam? Wele teqrîben çel çel û sê çar sal bûye. Çel û sê sal. Erê. Gundê Selam destpêka hatiye çawa bû û niha çawa bû? Çi tê dihatî guhertin? Berê çetelê xweş bû. Çetelê hatî. Çetelê hat mala bavê min çetelê me Hec Cemal birê min. Çetelê Xweş bû, xerafê me hebû, qudra hebû, tişt hebû, em keçik bûn, wê çaxê xweş bû, baran dihat, xêr pir bû. Te'b jî pir bû, xêr jî pir bû û amintî hebû û cîrana ji hev hez dikir, alemê ji muxtarê xwe hez dikir, ji mezinê xwe hez dikirin. Yani îhtîram zêde hebû. Îhtîrama maqûla gelekî hebû. Ha û Xwedê yadê. Gelekî xweş bû berê. Buhar hebû, kulek hebûn, xêr pir bû, rûnê erebî bû, nîvişk bû, mas bû, hêk bûn. Alem mesûd bûn, amintî hebû, ana amintî tune ye. Mehebet nemayê qîza min, qedr û qîmet nemayê. Yekcarî nemayê ya hinekî hinekî? Na na yanî hema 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 teqrîben. Yanî erê. Yanî ê te tu dibêjî berê xweştir bû. Berê erê berê cîrana ji hev hez dikir û ji maqûlê xwe hez dikir mêvanek bihata ervanê xwe bibirana mala kê nanê sêlê ji wan re lê dixistin. Yanî gelekî qedrê muxtara hebû ê mezinê gund. Xaltike ka ji min hinekî behsa xwe bike mesela te sewal wan te xwe dît kirin heywan. Heywan. Pez, çêlek, teh. Wele me bîsî kulekê me hebû. Xwedî dikirin û çêlekek min ji carkê çêbok du meha sê meha ew jî me nebikarîbû xwedî bikira zarokê min hûr bûn wê çaxê diçûn medresa. Çend zarokê te ne qey? Sê ke çar keçik in û sê lawik in. Xwedê ji te razî be. Giş amêr kirî kes ci min nemayî. Xaltikê ana berê seyare wan tune bûn hûn bi çi diçûn û dihatin gundê dora xwe? Berê hema ez ser bêjim zû di zû di bîkamê şifirlî derketin. Bîkam derketin mala xezûrê min mala apê min in hat edî. Me bîkama min tev malê bûn giş. Me bîkama kirîbû pê diçûn beled û dihatin û karê me û textorê me giş ser bîkamê ji ewil di seyarê mala Hecî Mensûr hene. Erê heval dihatin cim me, suxra hevala dikirin. 50 heval di wî xaniyê ê pêşiyê di xwedî kirin. Her di sê roja me ji wan re nan çê dikirin û ji wan re her sibe jî bîkan diçû nan û xwarin û tişt ji beled dianîn. Saeta we xweş be. Me xwedî kirin. Saeta we xweş be. Xaltikê ev neqşê vir ser eniya te, ser arzeniya te çi mana wan wa ser destê te? Wê çaxê law tew Xwedê kir gi me xwe giş alemê geleka wê çaxê qey mudêl bû. Îja me dikir nedikir jê nediçû. Mudêl wê çaxê mudêl bûn eh. Te hîn li çetelê te ev neqş çêkirin yan piştî te hat? Zarok bûm la ez keçik bûm nuh dihatim hema şear hatin rabû. Şear çi ne? Şear ev vanê gi direqisîn berê. Qereçî wan te dî dikutan qil dikutan bi heq jî ha bi heq dikutan. Çi çiqasî te evana deqa? Kirî bavê min digot her bera jê biv her bera jê biv ma kutayî çûyî. Erê wele axir me wek xelkê dest mestê xwe tiştê xwe me nelewitan. Erê berê qey ev modêl hebû ya dê qîza. Te bi perê wê demê çiqasî we deqandin evana? Berê berê bera berê ji xwe deqa deq pir bûn. Erê ne ne min got heq çiqas e ji te stendin te got bi pera bû. Nizanim me çi da an di zû de îla me va çel 50 sal bin. Qey qey du sê wereqe bûn ma te dî perê wê çaxê wek bi wereqa wê çaxê bi wek hezarê anha bû. Erê wê çaxê yanî em bêjin bi qîmet bû ne wilo? Qîmet pir qirama zêr bi sê wereqa bû. Wexta ez bûm bûk qirama zêr bi sê wereqa bû. Ji vir min û heta vir min giş bû zêr. We rehme li xwe nedikir hema we xwe tije zêr dikir. Û şewk û guhar û û şehik û zêrê stû û guharê me hewa her yekê herkê çar ngulîskê vanê mezin. Ka ji bo çi bû? Ka ji bo çi? Me dikirî, me kirî. Yani me wilo we adet bû berê. Adet bû, adet bû. Dawet hat me li xwe dikir, ebeyê me çix bûn, me eb eb serê xwe da dikir, em diçûn berbiya. Yanî çekê me xweşik bûn, çek nih wê çaxê hinek nih derketibûn, ne wek ê bera. Qumaş bû ew new'iya qumaş. Malekî tenik bû, gula hewarê dezî tê de bû, wek ruh bû, eyn difiriya ser çavê me re. Me pa çûk re ez jê çê dikir û em diçûn daweta Hibriyê Iraqê me awa dikir me bi ser xwe di ber ra dida û me cotê Hibriyê qems û qedeh me dida dorê. Qems û qedeh çi ye ka ji min bêje? Xetek hewa gulek kesk di ortê de bû û xetek gewr dorê bû û xetek pembal dorê bû û car di xetek kesk dorê bû. Îja me da serê xwe çixwa xweş bû û me helal ber ra ser kir. Ana her bîn henem dîtî wilo hinek jinê me yê bi emir mezin li serê xwe digerên lewnê wan mov e. Lewnekî wilo tarî, mov. Lewnê benefse şîrkî. Hirbirî şîrkî. Mala şal bûn. Wana şal bûn, dismalê şal bûn. Gelek arê me wê çaxê hinka me dismalê şal jî da serê xwe. Hinek jî ev şîfonê reş binê wan giş wek kawê çika giş şerabo bûn e. Ji Iraqê anîbû ja me da serê xwe daweta wek tu dî tu zêr bid serê xwe. Îja me zêr berra ser dida. Zêrjik derdiket. Ê me mala bavê me wan pir bûn şaba me e. Ji xwe xaltike ji me re gotin ku tu zanî kilama jî bêjê. Tê ji me re kilamekî bêjê îro. Ez ê ser şehîda ji wer berê bêjim lê ser şehîda. A tişt pê nayê. Wele dayay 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 dayay. Wele ez ê birîndara dayikê şehîda bim kezeba dayikê şehîda bim. Weyla li min ê weyla li min ê dora xwêran girtiyê mij û dûman. Weyla li min kwîrê li min imyanê van hevala cî çêkirên tab û kolan. Wele dora xwêran dixwîne di sorkirên yadê êway. Wele dayay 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 ew sibe bû vîna bê tê. Wela yadê rebenê dengê ishafê hevala weyla li min kûrê li min îmyanê ji wêran ji hesekê tê. Wela wezê bibêjim qurbano şifêro tê gelkî majo melezîney. Wele şehîdê micalê nazikê yadê rebenê serî wî jê kirî tê gelkî wî meşîne wele dayay dayay menaley. Wele menale menale şehîdo birîndar no menale bi delalî wele çavê reşî belek neqelbînin viyalî viyalî. Wele çaxa dengê nalîna şehîda tê ebûra min a bi xewa min a ê oy doy oy. Wele mezelê ber kevirê birinciyê dora wê kevirê orta wê heriyê weyla wez nemînê van qîz û xorta lê girtin mekan û ciyê. Wele dayay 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 felekê felekê xayinê te çima li me wa kir. Wele felekê xayinê te mala me xera kir felekê xayinê te serê xwe danî te destê xwe me re li va kir. Lê lê felekê xayinê Ê te keç û xortê me ji bela kir xeynê felekê lê felekê tem kirin wavîkê dora çema yay yay da yay yay yay. Saeta te xweş be. Şopînerê Dirbêsiyê FM zarokê gundê Selam kom bûne dixwazin ji me re û ji we re stranekê bêjin. Hûn ê strana çi bêjin? Heyraqîb. Heyraqîb. Tamam. Hûn ê giştik bi hev re bêjin. Hûn zanin? Hûn şaş nakin? De yala. Ez bêjim sisê hûn ê bi hev re bêjin ne? Yek, du, sê. Heyraqîb hey maye qewmê kurzeman naşiqê daneyê topê zeman kes şikê û daneyê topê zeman kes nebe kurd mirin kes nebe kurd mirin kurd jîn debe jîn debe qeda kevê ala kurdan em debe qeda kevê ala kurdan Em xort in, rengê sor û şoreşên cerdîna viyanî ne danîşan. Saeta we xweş be. Merhaba ji te re. Ser çavê me alo sal. Çawa ne? Wala elhamdulillah tu sax be. Em dikarin te nas bikin? Navê min Ridwan Ezîz. Birayê Ridwan tu çawa yî halê te çawa yî baş? Sax ya elhamdulillah baş sax be. Rewş sar e ne sar e çawa ye? Baş baş xweş e. Rûyê erdê hinekî keniyayî piştî buhar hat ne wilo? Rast e. Tu li tembûrê jî dixî tembûrê yan bisqif çi ye? Tembûr. Tembûr dibi baxleme jî û tembûr yanî. Çend salê te lê dixî? Xwedê demam zarok bû em lê dixin heya niha. Yani tu pir piçûk bû. Niha emrê te ji xwe se? Emrê mana 38. Yani belkî derdora 30 salî tiştekî wilo? Na na gelekî zû dem em zarok bûn me lê dixist heya niha. Kî elimî kî ji te got mesela tu fêr bî li serê kî alî te kir? Berî xortnî hebûn li ber me lê dixistin ji em ji hima ji wan em ji xwe re elmîn deqekê û ji me tembûr kirî û hindik hindik em em elmî ji ber xwe. Tu çi karî dikî li gund? Ez helaqtiyê dikim. Tembûrê jî dixî û helaqtiyê. Em helaqtiyê dikim. Ana şevhêrk ma şevhêrka wan tu derit telîla tiştê wilo û tu li tembûrê dixî yan na? Xwedê ana na haliyên sekinî ana. Berê? Berê carna diçûn şeba ma şeba bûya mesela heflatek hebû em diçûnê. Bêhtir tu mezûfatê kî lê dixî? Xwedê bêhtir me li Xelîl Xemgîn guhdarî dikir. Me stranî wî lê dixistin yanî. Ana tu dikarî ji me re mezûfakê lê xî? Tişbê. Ya kî lê xî? A Xelîl Xemgîn û mewalkî ez ê lê xim. Ez wilo cî bidim te. Dest û teliyê te sax be. Ev ya kîjan strana Xelîl Xemgîn bû? Dibê tu hatî nav şêrîna min. Rastî tu gelekî xweş lê didê. Ne zehmet fêrbûna li ser bexlemê? Ne dema xteyekî zarok bi sehl talîma yanî bes piştî mezin dibe kî zehmet çê dibe. Ana ê te tu zaroktî di fêr bûyî yan ji te re hesan ana dema hinek mezin bin ji te re bê ka me fêr bike zehmetiyê dikişînin ew kes. Ya zehmetiyê heye. Ne wek dema yekî zarok bi meselen fêr bi ser. Te kesek elimandî bi xwe re yan na? Xwedê ew zarî birêm hebûn carna meselen dihatin cem min ji me re dielimîn wan dielimandin. Ana elimîn yan na? Ew ji elimîn e. Gerek ana ew spasdarê te be ji ber te ew fêr kirine ne wilo? Erê rast e. Û çawa ye fêrbûna wan li serê xweş yan zehmetiyê dikişîne? Xweş hesbê hewayeta insan li ser hebe meselen piçkî zanibe û kemere jêr bêje bi wa bi wa bik meselen a fêr dibe ser. Niha meselen berê dema destpêkê tu fêr bûyî tu li ser tembûrê yan em bêjin bexlemê tu lê bixê te got kombûn wan çê dibûn ana yekcarî kombûn tune ne çima meselen dîsa jî hûn hîn ciwan kom nabin li vî gundî tu ji war lê xêş û ê bistrênê tiştekî lo çima çê nabin? Sebab zirûfanê ev wedayê han ev sewrê çêbûn te dî hinkî alem her yek bi xwe biliyayî nema wek berî kes kesî vala meselen her yek bi karê xwe biliyayî yek li dewamê meselen kesî vala nemayî. Ê te te xwendiyê ne tu çî dibistanê? Xwedê me he sefê hefta bû me xwend. Ha. Dema te dixwend te di wê demê jî te li tembûrê dixist edel te nedihate di alî xwendina te de. Meselen wextê te nedibir. Na. Na. Bes te bêhtir xwe bi tembûrê re dît yanî hevaltiya te û tembûrê çêbû. Gelek ya kêfa me jê re dihat bes ana kî nema wek berê nema sebra me lê tê yanî an. Belê gelekî em spasiya te dikin. Saeta te xweş. Saeta te xweştir ser çavê. Temaşevanê Radyo Dirbêsiyê FM guhdarê me yê hêja ji xwe niha me xatirê xwe ji we bixwazin. Xatirxwestina xwe de em ê li muzîkê li meqtûakî din guhdarî bikin û niha jî bi xatirê we.